بله تماشاوان ایجا دبش دویمین دا دیدگاه دا دیسا ام به هفرانه ام نقاشی بردام دکن رضا احمد گوتنا و نیوی ما بو ام در بریکو درباسی بش دویمین بن کرم کن هن جوی پیواجوی چی هیوی دکن و چی هیوی و هنه پیش روزی دا کرم کن یا راستی ev mukabele dimehên dawiyê de yek û bêhêvîtî derbas bû an jî yani herkes bi şik û gumana xwe ketibû pêş ev hevdîtina di rojberê herkes dîsa hêviya xwe nermtir û xurttir kir yani zindî bû dîsa hêvî lêberê hewcetiyê ku ez wek berê bername beşa yekemîn dawî bim gotibû ya ev hêviyê ku derketiye holê dîsa bi hêvîşkestinekî rast neye ji ber wî yekê hewcetiyê ku bi pakêtekî bi zagonekî piştre betlanê evê meclisê dest pê bike hege tu zagon dernekeve tu xalneyê nîqaşkirin bihêlin payîzê ya rastî bêjim ne ku ji bo xwe şexsî dibêjim bi gelemperî bi raya giştî Kurdan ji bo Tirkiye jî evê nebaşiyek û nêzîkayekî neyînî bibe. Heftaya bê numan kurtulmuş ku wê were meclisê. Ya em jî kabêjin înşallah. Yani em ê wisa hêviya xwe viya wa îzindî bigirin lêbelê ez viyan jî zanim rastî em tecrübeyên cîhanê gelek xwend. Yazdeh yirmehê li Amedê ya rastî konferansek nanetevî bi evê bi organîzekirina şaredariya mezin Amedê û navenda giştiya îhade hatibû destpêkirin serî heta dawî min şopand û li vê derê mesela mînakên Kolombiya ê farqê nûnerê farqê hebû nûnerên İrayê hebû ji bo İrlanda û nûnerên Baskê hebû ya her sê jî mesela wek min texmîn dikir bi sebr û sebat yani ji îro sibe hinek tişt pêş nakeve dibe ku hêdî here lê gerê herîkandinek hebe yani pêşveçûyînek hebe ev hêvî zindîkirin her tim xwe nû ve bike lêbelê gavên şûnda avêtin gava ku pêşket ka dibêjin ya bisikletê ew biqelibe ji ber wî yekê hewcetiyê ku tamam ji bo me sebir lazim e lê ji bo evê jî ji bo hikûmetê rayedarên dewletê Tirk jî hêdî ji sozdayîn merheleyê pratîzekirin hêdî ji mecburiyet merheleyê samimiyet dest pê bike vana jî gava ku pêş ket em karin ji bo pêşeroja xwe hêviya xwe mezin bikin yani nayê bîra min an jî naxwazim ez bifikirim ku ev îş bimîne payîzê ez barim ji bo gel jî mirov divê tiştekî bin ji bo gelê me taybet gelê kur jî mirov tiştekî bêjin yani divê ev bê gotin yani kanûnê derkeve rast lê hemû pirsgirêkên Kurd û Kurdistanê çareser nake yani ev pêvaja wek niha we got dûr û dirêj e wê di nava xwe de gelek tişta bihewîne car caran wê hêdî bibe car caran wê lez bibe yani nika mesela ev kanûna terorê ku di nav viyan da nizanim wê bê nîqaş kirin nê nîqaş kirin bawer dikim ew di nav da nîne ya mamoste rastî êji ber ku ew di nav da nebe viyan da mesela ne kulîsa ba agahî dibêjim erê li Ewropa cûr be cûr civîn tê çêkirin ev zagon derkeve jî dernekeve jî ji bo hatina hezar kesî amedekarî dikin hevalekî min siyasetmedarê ku wek em parlamentoyê bihevra bûn tiştekî baş e balkêş yani ji bo Almanya li Almanya dimîne pazdeh roj berê mesela civînekî çêkirin hezar kes wê vegerin yani kî xwe pêşniyar dike bila bîne ser ziman pêşiyê nîqaşkirin paşê nav tên rojevê belê bi taybetî jî kesin ku pirsgirêka wana yasayî heye ew tê di nav de yani asta bilind asta jêr xem nîne gorê wî ne kişî dibêje ez ji bo ew qas bawerî tînim û hêvî girê didim vî pêvajo û rêbertiya wan ji ber wî yekê ez heme ji bo çûyînê ev agahî gelek balkêş yani ev ji ber wî yekê yani ev kadibên ya ji bo Kurda aliyê Kurda hêdî ji mecburiyetê derbasê merheleyê samimiyetê gelek gelek demekî dirêj bûye ev jî mesela gavekî pratîk e
Ez dixwazim hêz bidim vî pêvajê. Baş em Ez baytê- amade me, hûn jî amade Hûn jî me. amade ne yani amade. Berejî Rast. komên aştî hatibûn mesela ji Maxmûrê Erê. hatibûn ji Ewropa. Li ev tiştekî din yani Ev jî tiştekî wekî wî ye yani. Her mezintir her be. mesela. Ne deh kesin ne komek. Evet. Yani Zıddet. hezar kesin bahsa wê dikin. Ez bar dikim belki ev jî wek benda vekî pêşî vekir li Belê, pêvajoya belê, aştî. belê. Berê temaşevanê hêja nirxandina pêvajoyê em ê li vê de ra bidin hêlekê ji ber ku niha mijareke me nedina germtirîn heye em ê behsa wê bikin. Wek tê şopandin du roj berê serokê hevşeredarê şaredariya Amedê Doğan hatun wek mafê xwe paşveka kişandinê bi kar hanî û ji peyvira xuna hevşeredarî îstifa kir. Divêm bernameyê de em ê behsa wekê nekin. Eger û pirsgirêkên çima îstifa kir, çima nekir, em behsa wê nakin. Lê hewceyê ku em behsa vê pergalê bikin. Yani ev pergala hevşaredariyê pergala hilbijartinê ku şaredar çawa hatin hilbijartin her wisa pirsgirêkên nuha li gelek bajarên Kurdistanê tê jîn, di gelek şaredariya da tê jîn heta çi astê na di kontrola partiyê dayê yan jî derketî dervê kontrolê hewcê em behsa vê yekê jî bikin wek mînak di raya giştî da jî gelek tê nîqaşkirin hevşeredarê Koserê yê Kızıltepê niha dem partiyê ew ji peyvirê girtiye lê ew ji ber ku xwedî îmzaye û şaredarê fermiyê dev ji kar bernade rûdine wê rojê di civîna meclîsê da endamên dem partiyê hêk havitin jê da dîsa duh li ber şaredariyê xwepêşandan hate çêkirin û ev alozî berdewam dike. Lê ev ne tenê li Koserê, li Sîlopyayê, li Hezexê, li Ceylan Pınarê, li Bozovayê û li gelek ciyê din jî em naxwazim yan zêde dirêj bikin. Xuyayê ku aloziyek heye, nelhevkirinek heye yan jî em bêjin bêxemiyek heye ji aliyên kesên ku hatî hilbijartin da li partî guhdarîkirin tuneye. Lazim em viyan bikin. Di serî de swat dixwazim behsa vê yekê bikim. Ev ne care yekemîn ku dem partiyan jî partiyên dinê ku ji berê mesela wek HDP wek em bêjin HDP HDP ne care yekemîn gelek tercüba me heye way 19 sal derbas bû û hevşaredarî jî ji 2014 virdan bawakî fermî kete nav pergala hilbijartinê rêveberiyên heremî. Lê di vê demê da gelek alozî derdikevin. Gelo di pergala hilbijartinê da pirsgirêk tune ye. Yani pergala hilbijartinê çawa dest pê kir di 2024 da dibe ku ev encameke wê be. Yani dışarı da zviya bejim yani çanda tevgara kurtla arast o mesela deşkar berdanı etine kalsa yani hatta paşvekşandın tişteki gelek nuye deşkar tişteki nuye yani em bejim minaki hene yani em bejim ne belki net şaredar ya da net parlamenteri da ama had nava saziya da nava karubarin dinda yani dem tiştim bu hava debele ama çandaki eknine çandaka xurtnine yani ju aliva xaye ve eknine yani taybetici mesela ko tevgara kurt evkete rexstinekî çepkire û çanda çepkiriyete ew çanda çepkirî da arast yani ew tiştiqelse yani berpirsiyariyekî te girtiye ser milê xwe ew berpirsiyarî hettanî ku em bêjin ew berpirsiyarî ew dem biqede ji bûne demekî tê hilbijartin ya jî tê tayin kirin hettanî ku ew neqede ew dev ji kar berdan ew tune çandekî bûya wê qeset şû alîva bifikrî ji bûne ku ew çanda demokrasiyê çanda deşkarberdanê bê ew kirinê ba min mînakeke gelekî baş û gelekî girîng rast e çünkü tevgera Kurd bi taybetî jî ji not û niha vir ve heptanê aniha ew paradigmaya xwayê paradigmaya noye yani dixwaze terka ew modela partiya Marksist-Lenînîst bike û ji kodên em bêjin Marksizmê Lenîzmê a birêvebirina partiyê ve birêvebirina partiyê ve xelas bike yani em bêjin em zanin yani ew parti
parti به اوکی ده به هنه کی پیوانن پارتین چپکر هنه مخصوص سنه او جرا دبن دموکراتیک مرکزیتçilik دموکراسی تک ناوندی ام بجن هر چقاس تو بریاری خو بریا دموکراسی جی بگری اما او بریاری کو تیگرتن اوکن da asta ka tank tegirtin yani rast jinava gel naygirtin ben bejim bir delegat tegirtin ya be endama bir yer tegirtin her çıkas demokrasiya rast bu yani merkezi bu nevedetir helbejartına ku şaredari no hatın nezi rast bu jiber ku ana rad beje ave serdeme rad beje eri ave serdeme mert kara beje bu ave demokrasiya rast bu ama ha ekbu yani embejin her çıkas delega embejin endama ya kesin vere ve bir yere ki jibsendna de seriya vere ve bir yada seriya ve bir yere da embejin jalin navendi ve o bir yer daha ekhebu ريو بازنكو فيتو بكى هبو يعني بري هبو از بعصا بريت از 2004 دا 2000 نهان دا جنوتون ها فروا بتايبتي 2004 تفيكو بيشل بجارتن حتى تشكرجي لانجامي مثلا جارجان بارتي غوتن evne ev بامن يعني باافكرنا قدكرا باافكرنا كونغرا جلوا باافكرنا كجكرا ليغالي دا بحبونا دي تي بي دا yani ev çand gerebatna helveşandın ev mesela demokrasiya temsili ortaya batna rakını o demokrasiya rast me pek bani hatta yani mxabın me pek nani yani geleki evkeme da demin helbijartını da hem parlamenter jalin navende hatın diyar kirin hem şaredar hatın diyar kirin hatta karın bijin kongren partici bu havayı bu komisyona ki da avakirin o komisyona ne ki hevditina dikir ne ki evdikir peşniya digirt yani هناك بجن بالدلقة ردات آخفتن هناك سازية ردات آخفتن أما هالراست أم بجن جيل يجي اندام بارتيا يجي اندام سازية ندات برسين واتيك أوري في بريد هات أما 2024 يعني 2024 ده چی بو 2024 da em bejin gel via rahnet kir ev bir yarın ku beri dahatın girtim rey bazın beri ku dahat bi karanin ev demokrasiya temsili ku da jera dahat gotin gel jiviyan narazı bu yani demek ki direj bu gel mesela bu sebebi nikaşa em bejin jbuna parlamenter jbuna ukji jbuna şaredar jbuna revebriyen saziya gel via uktikir gel via rahnet dikir lugora dili gel nimbu yani gel ki icaret gotun kesin ko hatına li bajarı mebune şaradar ya jil bajarı mebune parlamenter ma hatani ana havana roki li baxo nedit ya kine çine ev nebun narazibun ek bu aras yani ev narazibun hatani 2024 jat 24 da goya با امن گویا کو گوتن ام و جاری ام بجن اندامن شارداریا نامزتا ام بوکی تایم yani em jivera nebejin kaşo riu rebaz ras bu li de pratiki da pekani navi na riu rebaz şaş bu te beji delegat çu dengavet ne olsa li eku delegat diyar kir ki bu problem durda sistem rastı pişti ve em döy bahsayı bakın na deleg sistema delegati ama eku delegat tayin kir disa tarza beri bu o demokrasiya navendi bu yani disa bu ya vay hat diyar kirin yani tu delegat tu diyardı ki tiş delegat aji tedbeji eka namzeto tu tayin bike vati ku tu delegat tayin bike ve çakın tedkari pır rahat wan delega manipüle bike o liser wan tesir bike bandor bike o kesin ku dulgora dili xo ekupki و افیاجی مدت یعنی افیات تشتکی و شرطی نه یعنی هم بچن 2024 دا و چاقه دیسا آلوسی درکتن یعنی به تایبتی باتمان بو آمد بو موش بو مردین بو هر دری پروبلم پرسکریک درکتن و چکلو حالی و سجنا و دستی خو او مجار هاتن سرگرتن و او مجار بو یا اکبون هاتن تب ساندن و هم بچن هم چون هل بجارتنه داویا او kesin ku ba amın yani çıkası bejim sandık daniye delega ray avet yeji jiber ku ev ya az atkarım heneki zaten karım ve bejim yani heneki nafçal heneki bajara rast cerdavanın gunda çun deng avetin yani fotoğrafı wan hatın kişandın ev fotoğraf jinaven de rahatın şandın hatta liser wan fotoğrafa helbijartına amede at betal kirin ama ve ama ev helbijartına hat betal kirin la amede ام بجن او فوتوغراف لنافچه کی هات بو
پیدا کردن یا جه او جردوان نافچه که آمده دنگ آویت بو اما حل بجارتنا نافچه نات بتال کردن آشارداری مزن هات بتال کردن نا زیده د ناو هفته زانی یاره. زیده ناو هفته دویم ناو هف وقتین یک yani biryar که راست بو گل دوی شارداری خو Ser kağızı. سر کاغذی راست بو Lê ev pratik. tiştekî rast bû lê di bikaranînê da me ev tiştî sigorta tuneyê yani tam tu enerjiyekî didî derekî sigorta tuneyê sigorta tune bû ji ber ku sigorta tune bû gelek tiş tevlî hev bû peki ev sigorta navende ev sigorta Ev çi bû sigorta zanî navende yani ez- ba ez awayekî işte şeffaf ba awayekî şeffaf mesela yek diyarkirina delegeya ye delege mesela Evet. delege divê çawa bin Evet. mesela duwêrê da medît ku mesela em bêjin Ahmet Spor nizam çıqas delegî wê delege çêbûn daneki ligora ki li gor hindik saziyan yani nav nebêjin yani tenê me navê Ahmet Sporê got yê din jî mesela 10 delege heye 20 delege heye 40 delege heye 30 delege heye û Ahmet navendeke sendîkayayê yê saziyên sivîl û gelek jî birêxizin kiriye dema ku tu vana herîkê 10 15 20 tu delege didiye bi giştî wê çaxê jî min li ser vê piçekî lêkolîn jî kir ji 500 zêdetir delegeyên saziyên sivîl çêbûn baş yê partiye çıqasbûn yani yê endamê wê çıqasbûn yani az baverim yani her navçe dora hazar delege dabun lê wexta ku tu 500 kesî tu ji em bêjin Çîna navîn yani piçekî jî wisa Evet. ji Çîna navîn tu diyar bikî ev bandora xwe li ser hilbijartinê dike mesela divir de sigorta ez behsa vê yekê dikim yani dema ku tu di saziyekê de hilbijartinekê dikî mesela em bêjin ji bo evkê ji bo marketan yan jî ji bo otomobîl firoşan ji bo tiştekî din tu dikî tu ji nava wa hilbijartinê çê dikî yani divir de ji bi awayê temsîlî dikarî bû ev va saziyana delegê wa hebûna ama bi giştî 10 15 20 û Hejmar bê zêde sînor datin. hejmar zêde bû di nava xwe da ev sigorta ji ortê rabû û rastî jî duwêre da gelemşe çêbûn li du sê navçeya jî hilbijartin betal bûn ez dixwazim vê ji we pirsim yani ji vê mijarê wê de tir niha di daxuyaniya hevşeredar da ev tê gotin dibêjî ku duwarê xizmetê da em ketin kêmaniyê me ew kêmanî pêk nehanî ev ne mijara tenê Amedê de şaredariyê din de jî mesela daxwaza xizmetê tê kirin em dibînin di evkê da ne tenê bi rêve birin xizmet jî lazim e mesela di destpêkê da em bêjin di 5 mehê pêşîn da 4 mehê pêşîn da me enqaz ji qayûm girtiye me nizam çi girtiye wek tu zanî kanûna şaredariya mezin 5233. Na di 2024 da sînorê şaredariyan bû sînorê hemû bajîr Bele. em yê dî li vê dera dersilardarin em hikûmetin li vê deran yani ka wisa em piçûk dinêrin em duyên şaredar şaredarî Çunguşe. heta gundê dawiyê çingûşê em li vir dersilardarin îro em dikarin mafê me heye ku em bêjin em xizmetê nakin kerem ke ya jî me xizmet hindik kiriye Ev mesele ku yani ji bo Mêrdînê jî ji bo Wanê jî Bele, ji bele, bo şare- bajarê mezin hemiya ev şaredar anşi endamên meclisê 31 adar 24 da hat hilbijartin. erî û amedekariya wî jî wisa texmîn dikim ku 3-4 meh berê hat destpêkirin wê demê ez li Ewropayê bûm lê nez ve me de şipan. erî Em dibêjin êdî cîhan gundekî biçûka dijîtal e. Herkes kare her derê bişopîne. û li vê derê hûn karin heta serî dawiyê rêziknameyên kîn rêk û pêk û gelek îdeal amade bikin. ji Ewropayê tiştek girtibû bê Belê, kemanî belê, bû belê, belê. Ji ber wî yekê ez dibêjim nivîsên ser kaxizê çiqas rast e. Derdê me, êşê me, elemê me ne ew e. Millet di 2024 da bi kîcan motivasyonê çû ji bo berendamtiyê, hilbijartina berendamtiyê. Wê demê heşt an jî neh sal e îrada millet pir cî hatibû şikestin binpêkirin belê bi qeyûman. bu qayûma û millet bajarê xwe, navçeyê xwe, gundê xwe, taxa xwe
یکو با علی خواه هاتیه هلبجارتن نه به کارمندکی devleti hatı bu darbe reve yani böyle. darbe Evet. rast şey bu. Herkes ser kağızı duvarı tekniki viyandın xine. Duvarı psikolojiya civaki gelek tişteki grane. Gerem viyan zanı bin. Millet dibêje bedelê wî çi bibe bila bibe. Şert û mercê wî çi dibe bila bibe. Çend car ve ji peyvirê dest jî bêkişandin ez ê îrada xwe bidim dû we. Yani pergalekî wisa an jî vînekî milletekî wisa. Di vî warî de em werin bêjin. Mesela hûn jî berê li wê derê rêvebertiya şaredariya Gelek Mezin salan böyle Amedê şuur. de jî cî girtine. Ya şaredarî çi ye? Çi bike ev ê serkeftî bê qebûl kirin. Belli. Şaredarî karûbarên teknîkiye ew jî di nav de ama bestenê ev nîne. Şaredarî bestenê polîtikayên civakî ne, ew jî di nav de ama bestenê ew jî nîne. Şaredarî di heman demê de. Êş, elem, xizaniya milletê çi hebe gerê destê wî bigîje wî. Zûtir. Belli. Ji ber ku ev rêveberiya heremî ye, navendî nîne. Di vî warî de meriv dinêre, mesela Welatê Kurdan, bajar navçe taxa Kurdan, ev 10 salên dawiyê de pirsgirêkê herî giranbûha ya civakî, xizanî û birçîbûyînê ye. Em rast Hefteyek bêje. berê ser vê mijarê dur dirêj sekinî. Dibe ku Belli. wele. Yani ez di vî hefteyek me bernameyê de bernameyek tune bû. tenê me behsa wê kir. Ana di vî warî de mesela Şaredarî hewceyê ji wê re çarê bibînin. Ne sayı? bêguman. Erê. Tu nikarî bestenê zagon heta vê derê derfet demin an jî vê astê şûn da ez nikarim tiştek bêjim tiştek wisa tune ye. Yani ez viyan bêjim tamam hûn dibêjin 2004 vir de 2014 da sînorê şaredariya mezin na, bû hemû ev- bajar. ez bêjim mesela pergalekî pêşxistin Erê. komisyona heremî ya Evet. pêşxistin ne wisa Belli. lêbelê em tamam zehmetiyê heye 8-9 sal pêvajoya qeyûman çêbûye hê jî îro şaredariya Wanê, Culamergê, Dersimê û pir jiyan dora 10-11 kes jî hê jî Deste bi Qeyûman qeyûman daye. Belê. Lê 27 sale hinek ciyan da bêna ber ev partî û kevnaşopiya wî Berdewam dike. berdewam dike. Peki ez ji we dipirsim modelekî gerdûnî em pêşxistin an jî na. Modelek şaredarî mixabin me ev jî nîqaş kir derneket pêşî. Yani piştî Yani konferansa ji bo salek 2 sal, 3 sal, 5 sal be ez ê gune kesî negirim. Ez ê bêjim 5 sal ji bo modelekî kêm e. Erê. Lê hûn karim bêjim 27 sal jî kêm e. Yani modeleke Çandekî derketiye pêş an jî na. Ji bo me meriv kare bêje ev jî modela Kurda ye. erê du şaredariyê cîranê hev sînorê bi hev ve jî tu mêzirkî wek hev xizmet Ez nakin. dixwazim ama divir da tiştekî Kerem bêjim. ki? Ji hişê çêkirî Çima min vana pirsî. tînim ser ziman hege vana em dernixim ser hiş em nikarin rêve bin vî Normal tiştî. ist. Mesele min şexs Em jî nîne. Ez dixwazim bêjim em jî dixwazim tu em car nîqaş bikin. derheqê şexsa da hewcê jî nakin. pergal. Hewcê jî Li nakin. vê gotina we ji hişê çêkirî min sê çar cara pirsîm. Ji bilê mijara jina tu tiştekî taybetiyekî me cuda şaredariyê din tune. Tamam rast Ya e. tune başka tir Hûn tune. behsa pergala hevşaredariyê dike ne wisa Erê, êjina. erê. Peki Wekî ew din çiqa tu serketî cudahiyek heya tune yani. nahatiye Ew jî 2014 vir de ye ne wisa. Erê. 2009 da namzetên hevşaredarî tune bû namzetên şaredarî. Şaredariya bi yek şaredar bû. Peki ev sê hilbijartine jin û mêr wek hevşaredar şaredaran rêve be ne wisa. Belê. Di vî warî de em çiqas serkeftîne. Em çiqas berhemekî mayînde derxistine pêş. Bingaha aloziyên ana ku em dijîn yek ji jê ew e. Ji ber wî yekê hege em hewce dikin hinek pirskirek em derxistine pêş teşhîs medaniye em mayînde tedawî bikin hewcetiye ku em pergala xwe jî pêş çavan derbas bikin. Em şexs pêş çavan derbas bikin û binirxînin û derheqê şexsan da biryar bigirin ev ê wiyan dîsa dubare. Baş li gor ve pergalek çawa tu yê bêye ava kirin yani. Yani di warî de ez rastî bêjim hinek tişt mêjiyê min de zelal e. Dawiya 27 sale destilatariya şaredaran an jî herem Em rêveberiyan 19 herem. salat karin bêjin. Ku Belê. em qeyma jê derxin. Lêbelê ez tişekî din bêjim.
karwanekî 5 salî heye dimeşe. Belê. Siyasetekî 5 salî yani. Erê rast. Dixwazî 2004 be, 2014 be, 24 be. Rast. Ya Ji bo edip xemnîne. solmaz Peki li vê mesela derê Batmanî. ev rêvîtiya siyasî tu çand dernexist pêş. Hey rast. Tu kevneşopî dernexist pêş. Belê. Ji ber wê yekê ez dibêjim hinek tişt heye gerê bibe çand. Gerê meriv hindirê xwe de bawêrî bîne. Yani ji bo serî de ji bo siyasetmedaran an jî pêşengê milletê dibêjim. û em biryar eger ji bo ser kaxizê bigirin ev ciyekî din ew ê dîsa dubare bike. Lê em ji ser kaxizê ji teoriyê ez bêjim nivîsa kaxizê û ji teorî rûyê wan sar e. Tiştek ku germ, tiştek ku temasê milletê dike pratîk e. Di vî warî de ya sê xal heye sê xal em zêde em dîsa konferans bikin, dîsa krîterên namzetên diyar bikin, ket, liyaqat, ne wisa Erê. û feraset. Feraset. Yani ev her sê ez bawerim tu kesî bila neyê bîrawe û milletê me. Yani em kes nikare bêje namzetên herî baş ev bû û kes nikare bêje millet bi xwe diyar kir. Ez her du jî bawerî nayînim kes qusur ev bikin yani. Rast. Yani ez dîsa dubare dikim yek û zar û zêçin xort û ciwanên milletê vî milletê ev bûn herî baş ev bûn ya duyem millet bi destê xwe çêkir. Yani bestenê hilbijartina berendamtî kirin nayê wî maneyê ku îradeya milletê bi tenduristî pêşxistiye an jî pêşketiye. Ne wisa ye yani? Ji ber wî yekê ez bêjim. Yani şaredar, hevşaredar, endamên meclisê, rêveberê wan hewcetiye ku em vegerin jor da kî heye. Yani bi kîjan awayî kîjan rê û rêbaz û feraset em polîtîkayên rêveberiyan heremê diyar bikin. Gerê yani ez bêjim em retorîk û paradigma binirxînin. Em eger nirxandin hûn jî wisa difikirin. Hûn jî tiştekî cuda negotin. Em bi şexsan nîqaş bikin em nikarin. Na, mijar ji wê wêdetir e. Niha swat divê pergalê da hindek aliyê valayê hene. Yani em dibînin. Tu hevşaredaran diyar dikî her dua jî didî hilbijartin gel diçi dengê xwe dide. Ji bo ku wan diyar bike. Ew derbas kir meseleya ku rast yan ne rast sistema delegetiye çawa hat pêk hat yek fermî dibe yek jî ne fermî dibe wek endamê meclisê tê hilbijartin dema ku endamê meclisê bi ji kar girtina wî gelek rehet e gelek hêsan e partî jî dikare viyan bike bêdeng jî dikare bike dikare îlan jî bike dikare wek têkçûyî jî diyar bike lê aliyê dinê ku îmze di destayê wek em diva mînakê dawiyê da dibînin li cihê xwe rû dine û tu kesî guhdarî nake. Ev ê çawa bêçare serkirin. Yani ev bi şekî jî bi pêvajoyê jî girêdayî. Mesela divir da tam jî divê ev bê nîqaş kirin. Kanûnek nû ya rêveberiyên heremî ya belediyeyan çê bi tê da hevşaredarî divê teqez bê diyar kirin yani bi vî awayî sankî zehmet dimeşe. Ya mesele ew ke mesela ku mesela pergalê ku tê pergala xwe çawa ava bikî. Yani ez tevlî viya dibim ama ha yani 30 sale em bêjim bername tevgera Kurd da mijara demokrasiya temsîlî tê rexne kirin, nayê qebûl kirin û gere demokrasiya rasta rast pêk kirin. Yani hûn baş zanin CHP 2015 da ew kir. Sandık danê hemû endamên partiyê çûn dengê xwe avêtin. Ji bûna namzetên parlamenteriyê wan tayin kir. CHP berê jî viya kiriye. Di sala 1950 da jî viya kiriye. Yani tiştê ku em bêjin CHP ku em ew qasa em ew dibînin em çawa bêjin? Ji rêzê wekî pergalê dibînin timêzetkî ji vî alîva heqeten di 50 da jî kiriye, di 2015 da jî kiriye. Timêzetkî mînaka ku wan kiriye yani mixabin me nikariye bike. 2004 da jî 2024 CHP be endamê xwe kir. te çima be endamê xwe nekir?
Teçma çanda endamtiye. Pirsgirêk duverê dayê. Ya işte mesele evet yani. Mesele yani hattani okey hattani salın noti her rexistina bajara ki be hejmara endam xo pesni xod da. Ku çıqas kar baş kiriye ne kiriye çıqas nava geldi çıqas xo rexistin kiriye be rejea o be hejmara endam xo daha tayin Di bîra min dayê dibe ku şaş bijî belkî tu jî zanî wek lêkolnerê qadê HDP dema HDP da 40,000 endam wênê fermiyê Lamedê hebû. Kampanya da hat kirin. Kampanya Niha nizanim çıqasir Ya, lê mirov nizanim jî baştir. ya hemû pêdiviyên partî jî li ser pişta endama bû yani. Erê. Li ser aidata endama bû li ser baxşê Hîn wan bû. xezîne ne dibe, Hemû li ser wan bûn. Lêj demek bişûnda ya ez ya hakikaten grant yani hinekî tiş merv xwe eyb dike bêje yani. Lê bi taybetî jî piştî ku şaredarî ketin destê me. Bi taybetî jî piştîn 10,004 car kadın bejim bi taybetî jî piştên 10,004 yani deyî ew mesela endamtiye mesela aidatê mesela başên ku ji nava gelbê her kesê ji bîr ve kir her kesê ji bîr ve Endamtî jî ji bîr ve kir. Endamtî jî ji bîr ve kirin û çavkaniyên aboriyê jî hatin ji bîr ve Tiştekî kirin. balkêş te ra bêjim. Yani ev rast ez bûm şahîdê wê. Ez bawer dikim 2013 bû an 12 bû. Dibe ku 12 bijî. Yek rêveberekî partiyê hebû. Yek biyek li şaredaran digeriyan şaredar ne endamê partiyê bûn. Şaredar ne endamê partiyê bûn. Ev rast yani dikarim şahidê xwe jî nîşan bidim. Yani rastî jî wisa bû. Çima me ew giringî Sezde bû, 12 bû, wan deman da ew bû. çanda endam. Şaredar bixwe ne endam. Yani te dî wek endamê partiyê hatibû hilbijartin lê ew kaxez imza nekiribûn. İşte kimse balkêş hebû. İşte mesela ew çanda me rêxistinê alî me baş jî hebûn me wê jî terkir. İşte mesela ew ke yani mesela ku te dibên ew pergal te ava bikî. Yani bername tevgera Kurda temsilî demokrasiya bi nûneran قبول ناکه دبی حتی امکان درفت هبن گره راست ریوبرین سازیان ریوبرین هرمی پارلمانتر بین هل بجارتن افری و ریباز ویجی گلکی حسانه تنی مرول جهبه مزب که بسه yani. Hani hevcenak müzik. Tu endamı xu çeki. Tu endamı teni delege diyar bikin. Delegen hem Rêveberiyen Partiye hem jî endamên şaredariya. Tê burada jenekî rêzik Rêçka rêgeza deynî. Yani endamê ku natiye aidata xwe nedaye wê deng navêje. Ew qasa yani hinekî ew ka jî dikir. Endamê ku pir zêde ne aktif e ya endamê ku hilbijartin meyekî din me sê me ya jî salekî ji hilbijartinê ra maye were bive endam yani gere wan hesasiyeta jî li ber çav bigirî. Çünkü dîsa wan tişta da jî ew kene. çawa bêjim ihtimala ku lêstik hebin heye welhasıl te rast ew kek çekî pergalekî bûyî hewa çekî hemû gel endam ne endame na ku em bêjin nava tevgerê da nava siyasetê da nîne nava saziya da nîne ku ket nedaye em bêjin çiye rast em bêjin merit kare bêje welat Parîzê jî merit kare bêje dengê xwe dide wê partiyê lê ama hettanî aniha natî li saziya da ya jî li partiyê asta da aktif nexebitiye تجوی راجع بجه کاوره تو پارلمانتری خود دیار بکه تو شهرداری خود دیار بکه اش خود تجبر کنن نوا خباتا دای راست yani mecbur le اوکی بمینه اول در دور خو مزه که احتمال کو به مانیپوله کرن دیسا درتج بر و هوای اندام تیر اکتیف تجوان اوی راست صندوق دینی اوکی با امن گلکی حسانه yani لید تو تدبیری خوب استینی تدبیری خوب نستینی yani em tevgereke ku bir havayne be taybetici pişten rojava yani ev modela ku ma avat kir qat nebe ev modela ku em bejin maniqaş dikir de bername و rızıkname me da tevgera me da hebu em bejin asta cihani da dahat niqaş kirin u modela ki geleki peşketi dahat ditin ev mesela PKK'nın te çabı Paris'i te temsiliyeta kim netavan te çaba bigri ve hasıl geleki aliya va minak evke bu minak demokrasi bu be taybetici rojava yani li servi havay tuxaya ew qasa iddiaya gibi to em bejin hemû ideolojiyên ku raborduyu te jî heye pratik te heye tecrübe heye ama gu em zanin em CHP
kevne perest binin, em Avrupa têrna binin, em Amerika têrna binin, em Türkiye şu tewj Dûrê demokrasiyê dibînin. Dûrê demokrasiyê dibînin, em ê hem ji wî alî ve henekê xwe bi wan bikin, ama ha ji aliyê ve watê ku bê em ê endamê xwe û şaredarê xwe, endamên parlamentoyê, endamên şaredariya ji bûna meclisê, ji bûna hevşaredara watê ku em ê ew bikin, em ê bibêjin wala em nikarin ewkek bikin, em nikarin pergalekê ava bikin. Yani bi ser ewkê ve jî, bi ser ev problemên ku di hilbijartina 2024 da jî derketin, di îro ji hinekî gelê me hinekî hene, tu dibêjî ya dibe gel Kurd hêja nahatine asta demokrasî, ji demokrasî fehm nakin, tu vî tiştê gere ewk nebe, vî tiştê til benda gel neylî û tu rasta rast ji alî navendî ve bêdiyar kirin. Wextê ku tu bi vî hewayê diyar bikî, serê milletê tevlî hev bikî, milletê tu ewk bikî yani. Ew kêmasiya, ew problemên ku navend bi xwe ava dike, îja ha hinekî me li ewkê digerin. Dîsa ji bûna çareseriyê dîsa xwe dispêrin rêveberên navendî. Baş spas. Her wisa ev gotinê te gotin pêşniyar ji bo Kongra Dem Partiyê bîstê îlonê wê bê li darxistin û gelek tiştînê bê guhertin. Ez bawerim jê yek ev jî divê ev rê û rêbas di ber çavra bêne girtin û di rêziknameya nû da ji bo viyan hinek xalên teqez ku bêne bi cih kirin têda cih bigirin û belkî sibê rojê hilbijartinek din çêbe em baştir hilbijartirekî baştir bi cih bînin. Niha Rêza Rehmet tiştekî wisa jî heye. Di rêya giştî da piştî îstîfakirina şaredar hema bêje her kesê ku li kîja navçeyê ye bawakî objektif, subjektif herkes şirove dinivîsîne dibêje ku bira şaredarê me jî îstîfa bike. Ev jî tiştekî ne rast e. Yani tu hemû şaredara nikarî tomedar bikî, tu sujdar bikî, tu bêjî bira ew jî bike baş e hemû şaredar îstîfa bikin wê kî kar bike. Ev tiştekî wisa dibe yani. Me got qayyum hate destdarse îradeya gel ev şaredar bi îradeya gel yani kemasî wê hev jî bi îradeya gel hatiye hilbijartin divê em rêz û hurmeta xwe jî nîşanî wa bidin. Yani tu ji bo her şaredar ki tu îro bêjî bila ew jî îstîfa bike, bila ew jî îstîfa bike, bila şaredarê me jî îstîfa bike, bila tu kes kar neke baş e wê çawa bu yani ev kaos e yani. Ji bo vê çi Ya rastî bêjim mesela ez tiştekî retorik bêjim. Erî. Li rojlata navîn Kurd jî di nav da tevayî milletên rojlata navîn û nûnerê wan jî rêveberê wan jî du tiştara bêhna wan gelek teng e. Yek ji bilî wan yekî pêşniyar bike a duyem rexnekirin. Navî viyan jî felsefa siyasetê de dibêjin oryantalizm. Erî. Ev viyan bi evê re rojlata navîn re hemhal bûye. Em rastî bêjin. Hem millet hem rêveber. Millet Wek nexweşiyekî. belê belê bêguman. Yani em viyan gerê ji retorik bi dest bigirin. Viya wa ez bêjim ya modelên rêveberina heremî cîhan rasterast repertuarek mezin de pêşiya me. Yani pir tişt hatiye dîtin. Erî. Em nabêjin wek şablonekî ji Latin Amerika bigirin bînin bajaran jî navçeyekî Kurdistanê kopî bikin. Lê naxir tiştek wisa ne. Lê meriv kare tevayî tecrübeyê bixwîne, repertuar ji me re çi dibêje, di nav dîroka da kîjan mînakan ê serkeftî pêş ketiye, em wana çawa karin entegreyê bajar navçe taxa xwe ew bikin. Demî ki me behsa Em rast Porto Alegre bêjin, dikir di me nav tiştê da jî ji bo xwe nadikirêrî. jî dibêjim, em bêhin tengin li hember rexnekirinê. Em dibêjin em biryarekî girtine, di biryara me de hişmendiyekî kolektif heye, bila viyan ne nîqaşkirin. Erî. Rexnekirin jî nabêjim ha. Nîqaşkirin. Nîqaşkirin jî em bêjin. Di vî warî de mesela partî gerê çi bike? Em bêjin kanalên tevlîbûna milletên jêr heta jor gerê vekirî bê ile êdinê de herike diçe. Di serî de dibe ku hinek kemasî derkeve. Bu şeffaf bir Pî şey viyan yani çek pîvanê bikî. wê hebin. Belê belê. Şeffaf belê, bir belê. pîvanê wê hebin. Di serî de dibe hinek kemasî di evê de cerbandina yekemîn de pêş bikeve. Diyê erenî bigirî, êneyînî tecrübeyê ku Bidî xistine hêlekî. pêşiya me hêlê ji ders Erî. Carka Yani- dinekevî kêmasî.
Evi bi ısrar kirin ve çandaki derkeve peş. Em jî mînakekî an jî modelekî ji bo repertuara cîhanê xelatiyek bidin. Divî warî de. Bestenî şaredariya nabêjin. Yani biborin. Ba min balîn teorik da ew xelatayinekî heye. Belê belê. Ama hat pratikê de mixabin tune. Ez bêjim yani hûn karin yê ku heta serî dawî îdealîze bikin. Ji bo min hêdî îdealîzekirina ser kaxizê min ji bo min rastî ji bo min ne heqîqet. Heqîqet درنگ نوسا درنگ مثلا بله. 2009 نه هدا بونا من بگوتانا وای هم نو دست بدکن کا گلو او چوادک او چوادکن اما یرو پراتیک Ya نه rastî هیه bêjim mesela hinek civaknasên yê gerdûnî jî dibêjin. Dibêjin mesela çanda civata rojlata navîn de çi heye dibêjin bêhtengiye ye, zûtirkirin heye. Ama encam ji demekî kin da girtin heye. Xwe girtina rexnekirinê heye. Pir tişt dibêjin yani. Erê. Yani rastî analîz kirine yani Erê. milletên rojlata navîn. Bestenî viyan em ji bo şaredaran teşmîl bikin ew ê kêm bimîne. Ez jî dîsa dibêjim, ez jî di nav de ez navenda giştiya partiyê de şixulî me. Min parlamenterî kiriye. Em jî di parlamenter jî bêntengin. Em hîn bûne bila pesname bidin. Em hîn bûne viyan hez dikin. Mesela şêvirmendî li parlamentoyê gelek şêvirmend de ye şêvirmend karûbarê wî ê sereke pezin dayîna vekîla xwe an وکیلی jî خویه hevserokên Ev diştî tiştekî pir nîne. bakkeşe. Em viyan hez dikin em rastî bêjin. Em jî perçeyekî rojlata navînin. û Mixabin. an jî rêveberên navçe bajar û navenda giştiyê partiyê jî wîsane. Heke em rasterast mesela ji van tecrübe derxin, ders derxin û kanal vekirî bêlin ev ê projeyên salane an jî 5 salan hedefê xwe dibdiyê bi milletê xwe re parve bikî. Mesela ev demên dawiyê de hinek projeyên şaredariya mezin gelek raya giştî de hat nîqaşkirin. باشه Ekolojistan من برنامه ونا تلویزیون کدن تماشا کر ام بچکی جبه هستا خدمتی بکن و 10 دقیقه می داوی من بردوام بکن جویری مثلا جیک اف خوارنگهین گلن یادن فابریکaya نان هاته چیکرین و mesela buha kirina avê, buha kirina hatun çûyê, ev tişta veguhestinê, ev tiştana jî mesela nava gelda na herî zêde vana ştên nîqaş kirin min hûn mesela vêyekê wek gaveke ernî nabînin bawer dikim meseleya fabrikaya nan da. ya ez nabêjim ez viyan tewambar nakim tiştekî baş ez nabêjim tiştekî Erê. xerabe lêbelê viyan êş elem xizaniya milletê me çare nake ev demkiye tiştekî demkiye tiştekî Erê. mayînde nîne çareseriye mayînde nîne ez ji we re bibêjim ez hê zarok bûm salên 1970 da Mehdî Zanan jî xwaringeha gel jî û na gel. xwaringeha gel ne Nanê. fabrikaya nanê vekirî bû Fırna fırın şaradari. vekirî bûn erê Fırna şaradari heta çok te buzani hayat 2050 hebu. belê Yani belê dema Ferdun Çelik de jî hebu. belê Işrar kirin. ama salên heftî de hatibû Erê vekirin rast e. dema Mehdî Zanan hatibû Çandek vekirin kevne ev yani. wê demê tiştekî ew bû mesele bû çima mesela hûn zanin aloziya gaz û arvanê hebû wê Erê. demê Erê. millet ne digihişt. Mazot Wê ne demê bu? Rast. mesela destê de hejmartine lê belê lamedê per kes nanê xwe li mal çê dikir ev çandekî bû. Erê. Yani nanê hazır stendin gelek kêm bû. Şaraderî me yekem tendura vekirin. Serdama yekem. Ew jî Ez jî bawerim dema Osman Baydemir bû. Dema Dema Ferdun Ferdun Çelik. Belê diber ku ez viyan bêjim mesela bulwarekî tê çêkirin gerê ji wî taxa tu bipirsî. Pêdiviya te sereke û lezgînî çi ye? Proje gorê wî tu rêz bikî. Ama ji wan tiştek nepirsî. Bêjî ez vî bulwarê fireh bikim an jî peyzaja wî bigorînim. Hinek bertek jî mesela hinek ekolojistan jî bertek nîşandan. Hinek tişta. Naha jî yani tiştê Ez dîsa wisa bêjim mesela fabrikaya nanê vekirin ez tiştekî neynî napînim ama
وسا پروژەیەکی ڤیزیۆنەل ژی نینە. حوجك او قسم عرفتي بالبوارده وريكلام نها شارەداری مثلا شارەداری از دنێ دەم پارتیژی لڤیان دنێرن 235 میلیۆن تەلە ji bo wî fabrika hatiye xerckirin. Ev tiştekî biçûk nîne yani. Ev Sed jî kes de mesela nanê bêpere jî nayê belav kirin. Hinek erzan didin. Ne wisa? erzan rast. Yani bedviya milletê gelek tişta heye, proteinan heye, vitaminan heye, ji wana yek jî karbonhîdrata em ê meselekî te baskekî wî bigirin. An jî beşekî wî bigirin ji bo xizanî çare nîne, ji bo birçîbûyîn çareye viyan. ji bo viyan polîtîkak navendî jî lazım. Yani mesela gelo şaredariyê dinê dem partiyê jî hewceyê firna vekin ya nekin. Mesela bi vê gavê re ev gav jî yê bêne nîqaş kirin. Wê berdewam bikin neke. Mesela dîsa dibêjim hûn jî demekî rêveberiya şaredariyê de cih girtine. Mesela firin bê ew kirin kontrol kirin. Bi periyodîk bê kontrol kirin. û hinek jî alîkariya sosyal bidin wan. Her firinekî jî dibe ku vî xizmetê bide. Hinek erzan kirin, rayîç xistin. Sedî deh mesela şaredariyan jî ez bêjim ev ajansan heye 26 heb ajansa wî bernameyek ku hûn behs kirin wê derê minanî ziman. Ya van tişta ez bêjim ji were dema Osmaniyan da li gor îro hê demokratîkatiye çêkirin. Navbeyna hereman da ya em rastî bêjin bêedaletî heye. Belê. Ajansan 2001 de zagonayî derketiye û 26 heb ajansa heremî hatiye Evet. çêkirin. Mesela Reha û Amed yekin. Qerejdaq Qalxınma Ajansî. Mêrdîn, Siirt, Batman, Şirnex yekin. Wana bi nav kirine Dicle Qalxınma Ajansî. Meletiye, Semsûr, Antep û her wekî din Fırat Qalxınma Ajansî û tevayî Tirkiyeyê de 26 hebin. Piştî van ajansana hatiye çêkirin. Mesela navbeyna Marmara û evê heremê me ê cudatî ferq kêmtir bûye an jî zêdetir bûye ez bi reqeman dibêjim vana bi hejmaran dibêjim hê zêdetir bûye ferq. Me bixwe jî me bi ajansa re kar kir. Niha li bajarê din jî mînakê wadîn. Mesela mînak Milli İskenderûnê dît. Çarşiyeke ew qas mezin ji boî dikandar û esnafan çêkirî ku mükemmel û bêkirê didiwa. Belê. Bêkirê dayê wan. Yani ji bo alîkariyê tiştekî wisa çêkirê nasîne ji wan. û cihekî gelek xweş çêkiriye. Mesela li Amedê ev tiş pêk nayê. Mesela hejmara 2019-25 dest min de heye. Belê. Nesid û heftê û du navçeyê li Tirkiye. Erê. Êamet 17 hebe. Çar hebê navendê ye, 13 hebê derve ye. Em navendê derxin, 13 heb. Li gor vê evê datayên evê TÜİKê rêz kirine ê yekemîn herî dewlementtir e ê nesid û heftê û diyemîn herî xizantir e. Xizantire. Pekî sed hebên dawiyê de ê Tirkiye dibêjim ha Erê. herî xezan çend hebê navçeyê Amedê hene hûn zanin navê 13 heban da Nizanim. deh heb. Deh heben. Deh heb. Ev hejmareke pir An mezin. jî Yani bismil heştê û farkın çar jî ergenci heştê de û çar fikir dawiyê sedî de heştê û çar navçeyên Kurdaye. Kurdaye. Belê. Ji Qersê heta em karin bêjin Antabê. Spas. Ev xizanî ev tiştekî berbiçav e û viyan gerê bi gelemperî em dest bixin hege derd û elemê me, hedefê me, armancê me ev ve em gerê zanibin. Her qadê jiyanê em ê rêve bibin. Min got Çi destpêkê de pirsgirêkî wî ye em ê wek gotina çareser xwe ku bikin. wek Bir vizyonekî wisa wek derke. hikûmetek heremî divê em tev bikerin. tabii, Yani bêgû. ji bo hemû pirsgirêkan divê çare bê dîtin. Belê belê. Em ber vê dawiya bernameya xwe didin ez ê gotina dawî bidim te swat niha diwarê xizmet bi karanînê da jî yani hem ji gel nayê pirsîn pirsgirêk duyî warî da derdikeve çare da hemû çaredarîyan da ev tişta heye hem jî mesela nedîtinek heye. Yani îro em bêjin li İstenbolê ew veguhestin em bêjin 30 lîrayê 35 lîrayê Amedê hewce dike ku 35 lîra be. Yani di malekê dema ku sê kes dixebite bi asgarî ücretê ev maliyetek bihayekî gelek mezin e. Yani mesela perê avê tu mecbûrî wek İstenbolê yan ji wek bajarekî din tu biha bikî
Yani ev mesela şaredariye gel ve çağı çava çeydi bu. Yani ka em bejin çi yani ev kame ev bername me ev projeksiyonun me ev paradigmaya me kutulwi mezed ki ol şaredariye mezed ki yani mixabın yani bi taybetici ve serdemi geleki ev yani geleki em jê durun yani xirabe em durê ve paradigma xwe ew daxwaza ku em dikin ew tiştê ku em dibêjin gerebê kir ew daxwaza gel kutulwî mêze dike û li xizmetên şaredariya mêze dike ew kin yani geleki qalsın sebeb û kanaha em ji xwe vê mijarê jî nîqaş dikin dîse ev yani em zanin yani alozî dişi yekê danîne duwa danîne sê danîne yani belki sê heba di nava vî heftê heb şaredarî yani destî demê da tiştek ku saye hejmara wan tem herhalde di sê heba jê der bixî wekî din kesê ku ew gel jê memnûn be tune yani ji buna amede jê em bêjin yani anket rapirsîn hatiye çêkirin 705 kesê ku jê memnûn ji xizmetên şaredariya Amedê kesê ku memnûn Despêkê da tê bir got noye yani usta got tiştekî ji yani tarafa samerê kiriye noye yani samerê kiriye Suat despêkê da şaredariyên Amedê di Tirkiyeyê di rêza duyemî sêmîn dalî memnûniyetê da. ez baş sanım yani ez baş sanım yani yani pergal jîtine yani wê çaxê şaredariyên herî serkeftî muheqeq çend heb şaredariyên ew derketin Kurda derketin bi ser ku em bêjin derfetê wan ê salên ewlî uzanin yani salê ewlî şaredariyên Amedê bi taybetî hemû Kurdistanê bûya way bûn yani avahiyên wan ê ku tê da xizmetê bikin tune bi hemû avahiyê wan jî bi evkê bûn bi kirê bûn bi deman bûn yani Yani ew çaxa em dibêjin ku mijar ne mijara biçê û pereya. nanam yani gel bi sala ew xwe ew bacên xwe paqijiyê û emlaxê ku nedabû piştek şaredarî ket destê me not û niha bişûn dava ew çand bigerraçî bû gel çû da yani lê aniha çi astê daye yani aniha çi astê daye min bi xwe nedaye yani yani ew bu di sala şaredarî min ticarekî yani ji qayîn virva min nedaye we di sala şaredarî destê me daye min yani dawiye rastiya me yani tu wextê ku tu ne memnûn bî bi rastî jî li ew dike yani ew dest û nigê te nabe şaredarî ku tu bivî bidî yani wextê ku tu jî wekî hemwelatiyekî kesekî ku li vî bajarê dijî ku tu ne memnûn bî yani dest û nigê te nabe yani xweş nî em ber ve dawiya bernamê ji ber wê hewayê jî yani mixabin piştkiriye gel roj bi roj qelsper loma gel jî neraziyê xwe nîşan dide Da anketa da jev derdkeve pêş. Temaşevanê êja îro du mijarê sereke me nîxaş kirin ji yek pêvajo bû pêvajoya aştiyê bû ji bo vê nîxaşa germ ez ji we her du mîvanê me re ji spasiyê dikim mala we ava me yek daxuyaniya dawiyê Dem Partiyê ya heyeta İmraliyê û encamên wê siberojê wê çi bîne pêşberî me ya din jî îstîfaya şaredarê Amedê ku kîjan piskirêka ji ber kîjan piskirêka derket û niha di hemû şaredariyê me da çi piskirêk tên jîn li gor derfetên demê me ew nîqaş kir heta hefteyeke din bimînin di xweşiyê da bi xatirê we êvar baş.